یاساناسێکی کورد دبێژە ئەگەر چەند بریار و مەرجێک بەریا ئاواکردنا ناوچەیە ئارام نەونە جیبجیکردن ناوچەیە ئارامێک کارەسات بەش بۆ خەڵکی دەڤەری. دەڵێ دوانەکە تایبەت دە یاساناسێک کورد لەزگین خەلەف گوت تو بریارên تایبەت bi navçeyên ئارام heteweke îro nehat nestandin û bi tenê biryara devereke bêçek heye. û avakirina navçeya ئارام li rojhilatê Çemê Feratê pêwîst e taybetmendiyê wê hebin. Lezgîn xelef te kes kir ku pêwîst e di navçeya ئارام da ya ku biryara li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin çend mercek hebin. Yek biryarek ji Encumena Ewlehiya Navdewletî di çarçoveya bendê heftê ji mîsaqa netewên yekgirtî ku taybet bi navçeyên ئارام were standin. Du, pêwîst e ew navçe ji bo parastina canê sivîlan were avakirin, nek ji bo berjewendiyên siyasî. û piştî sivîl li wê navçeyê werne komkirin, komku jî derheqê wan de were pêkanîn. Sê, pêwîst e di navçeya ئارام da hemû ji rêya pêkhateyan li ber çav were girtin. Çar, pêwîst e sînorên cografiyên wê navçeya ئارام diyar bin û dibin çavderiyeke tund dibin. Pênc, pêwîst ew hêza ku navçeyê biparêza li dijî her aliyekî ku hewl bide yasayan bin pê bika. Mercê şeşan jî pêwîst e kerîdorên mirovî di navçeya ئارام de hebin û navçeya ئارام ne dorpêçkirî be. Herwiha yasanasek Kurd te kes kir û got eger ev merc di navçeya ئارام de nebin ew navçe nabe navçeya ئارام û egereke mezin heye ku sivîlên di navçeya ئارام de rûbirûyê karasatan bibin.